Êvarî baş mêvanên xweştivî, Berêz Doktor Elî Parêzgarê Duhokê, Berêz Aryan Selahedîn Birîkarê Wezareta Roşenbîrî, Berêz Doktor Mihemed Elî Yasîn Nînerê Nivîsîngeha Serokatiya Hikûmetê, Berêz Seydayê Temer ku ev ke teşrîfî navêrê xêrneka taybet lê dikeyn. Yekemîn xola angera vîstavalê ser destê wî û piştevaniya wî çêbûye. Zor bi xêr bin. Berêz Doktor Newzad berpirsê liqayeke xebatker, xebatker û kesatiyê diyar Babekir Zêbarî û hemî mêvanên xweştivî, hevalên mekteba rêxistin, joriya filme Vîstavalê, hunermend û sînemakar û hejêkerên sînemayê hîn hemî bi xêr hatin ser çava. Mêvanên hêja, Xwe bextewer dibînim vê carê jî derfet helkeft bi germî xêratina heweyên berêz bikim ku ev rûhîn bûne pişkek ji vê hevdîtina mezin. Gel me dabin da jiyanê çavê sînemayê bibînîn. Her sal Duhok bîte navendek ji bo afirandin û danûstandinên hunerî. Da pêk ve vê dîdarê şad bîn. Werin da bi hev re vê pencerê de li keltorên cuda cuda yên miletan binêrîn û li ser çîrok û serborên mirova helbîn. Di gerên borî de ev vîstavale şiyaye bibîte platformeka giring û stîneka serekî di zava roşenbîrî û hunerî de ku rolekê berçav heye ji bo gihandina peyama roşenbîrî, nuke jî ew dergeh e ji bo nîşandan û nasandana sînema kurdî mil bi mil digel berhemên bijare yên cîhanê. Mêvanên berêz, sînema ronahiyê têxte ser babet û kêşên civakî. Çimkî arasteyeka bi hêz e bo guhartinê. Weko nerîtek her sal em babetekî dikeyne peyama vîstavalê. Ev sale jî hişkesalî peyama me ye. Weko diyar di salên borî de zor gorankarî di keş û hewayî de dirust bûyne. Lewra ji ber girîngiya babetî Hikûmeta Herêma Kurdistanê hewl û pêngavên baş havêtîne û ya rijde li ser danana planên dukme ji bo dîtina rêkên çareseriyê û dirêzkirina jîngeheka saxlem. Ew jî bi çêkirina bendava û dirêzkirina baxçên giştî û zêdekirina keskatiyê li dewrûberên bajêra. Dîsan lêgeriyan li çare çareseriya vê metirsiyê. Ev e dibine harîkar bo paqijkirina jîngehê. Di vî warî de sînema diçêt xizmeteka diyar biket belavkirina huşyariya civakî de û bi rêka veguhastina wan karesatên guhorînên keş û hewayî berhengar dibit, bi rêka berhemînana filman û destnîşankirina metirsiya hişkesaliyê, rolê sînemayê zorê giring e û karîger e ji bo peyrewkirin û plan û siyaseteka dirust sînema xwe li pêşengiya xizmetê dibînit. Berêzan gera duwazdeh sînema welatê mêhvan helbijart. Ev sale jî sînema welatê Îspanya mêhvan kiriye. Sînema Îspanî êke ji wan serborên serkeftî di cîhana evro de. Ewa şiyay resenetiya xwe di gel niyatiyê têkel biket. Jiyê vê sînemayê zivrê te destpêka çerxê bîstê. Zor berhem dirust kirîne. Tê de dîroka Îspanya hemereng ji folklorê millî heta digehîte guherînên civakî, siyasî, aborî di berhemê xwe de diyar kiriye. Sînema Îspanî ya berniyas e, taybetmendiya xwe di biwarê komêdyayê de, zêdebarî wan çîrokên hêz derbarey pênasa welatî û ew astengên kevne beramber mirovî ku mirov toj dibite. Berhemên wan tejîneş wênên wêrek û muzîkeyeka pirrî hest û soz. Serbora wan ya bê wêne ye di çavên hejêkerên hunerê heftê de. Hêjan hînçên di rojanê di vîstavalê de hejmareka fîlmên îspanî bibînin. Dumahiyê rêkê bidene min Spasiyên xwe areste bikim. Spas bi Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo piştevaniya we ya berdewam û bi nêt nirxandina vê bûyera giring. Spas bi Wezareta Roşenbîrî û Lawan bo harîkarî û piştevaniya we berdewam. Spas bo kargîriya Parêzgeha Duhokê û bi taybet jî cenabê Parêzgarê Duhokê ku berdewam piştevanê me ye û ev salê derbasbûyî jî ji bo ca parêzgehê ev fîstavala berdewamiya dayê. Spas bo hemî saziyên hikûmetê, spas bo sponseran, spas bo Kurdistan TV ku evro şêwekê rastewxo rêwresma vediguhêzit. Spas bo Zankoa Dihok û Kolîja Hunerên Ciwan ku holê xwe her sal têxite di xizmeta evê çalakiyê de. Spas bo hêzên emnî, spas bo dam û dezgehên ragihandinê, spasiyeka taybet bo staf û xwebexşên fîstivalê. Dubare bi xêr bin bo parêzgeha Dihokê, hêviya rojanên xweş derbas bikin. Zor spas. Dubare hîn hemî bi xêr hatin ser çava. Ez daxwaza lêborînê ji mamosta Niyas Norî dikem. Bi xêr hatî ser çava Serokê Sendîka Hunermendên Kurdistanê. Dubare daxwaza lêborînê dikem.